Koçer Hisên, Berdevka Komîta Perwerdê ya Kantona Hesekê li ser êrişên dewleta Tirk ya faşîst li ser herêmên me yê Bakur û Rojhilatê Sûriyê rastî em dikarin bêjin ne êrişekî nû ye li ser herêmê tê kirin yan jî em dikarin bêjin êrişê ku li ser çiyayê Kurdistanê tê kirin, çiyayê azadiyê tê kirin êrişeke em dikarin bêjin berdewamiya Komplo li ser Rêber Apo ye ji ber ku di girtina yan jî ku komplo li ser Rêber Apo hat meşandin nikarîbû ku rêberê rêberan Rêber Abdullah Ocalan tune bikin yan jî fikrê wî tune bikin. Di vir de dewleta Tirk her diçe êrişê xwe zêde dike li ser herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê hem jî li ser çiyayê Kurdistanê. Di vir de em dikarin bêjin dewleta Tirkiyê him di aliyê eskerî de jî di aliyê leşkerî de jî têk çû ji ber ku dizane em wekî gel em wekî jinên di Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê de me sîstema xwe li ser fikir û ramana Rêber Apo hatî avakirin û em fikir û felsefa wî li ser herêmê didin meşandin. Ji bo wê yekê em dibêjin çiqasî êrişê dewleta Tirkiyê hemû dewletê din hemû siyasetê din ku li ser fikir û felsefa Rêber Apo bidin meşandin tu kes nikare hêza me yan jî fikra me tune bike ji ber ku fikir û ramanê me li ser esasê wekheviyê, hezkirin, demokrasiyê. Ji ber vê yekê jî hemû dewlet alîkar in bi dewleta Tirkiyê da ku vê fikrê tune bikin, da ku vê ramanê di nav gel de tune bikin. Lê ku nidizanin ku me ji heft salî heta heftê salî me perwerda xwe li ser fikrê Rêber Apo em dibin û didin avakirin. Em wekî jin di vê herêmana de em dinêrin êrişên dewleta Tirkiyê temamkirina komplo li ser Rêber Apo ye. Ji bo vê yekê jî em tim û dayîn dibên tu kes nikare hêza me wekî jin tune bike yan jî hêza me kêm bike. Ji ber ku her diçe em gavekê ber ve azadiyê davêjin, her ku em diçin ber ve demokrasiyê diçin. Ji bo wê yekê em dibêjin Rêber Apo ev fikir, ev azadî da jinên hemû gelên Kurdistanê ne tenê gelên gelên Kurd yan jî pêkhatiyên Kurd fikir û felsefa Rêber Apo ji bo hemû gelên vê cîhanê de di Rojhilata Navîn de û her wiha di deverên din de. Karanîna çekên kîmawî li ser gelên sivîl yan jî li ser gelên azadîxwaz em di vir de dikarin bêjin ji ber ku di alî leşkerî nikaribû bi hêza me, ji ber ku di alî civakî de nikaribû bi hêza me wekî hêza jin nikarîbû êdî dest bi çekê kîmawî kir yan jî bi ev dermanê ku li hemû cîhanê qedexeyê ku bên karkirin. Ji bo yekê jî hemû dewletên cîhanê çavê xwe li ser vî tiştî digirin. Wekî ku em dizanin çawa li serê kaniyê şer dest pê kir û ev çekê kêmawî hat kar anîn. Di vir de wekî ku em dibêjin yan jî em dinerin ku dewletê din jî alîkar in bi dewleta Tirkiyeyê dema ku bêdengî li hemberî vî tiştî tê dîtin. Em wekî gel, wekî gel yan jî wekî jin em çiqasî rêxistina xwe, çiqasî hêza xwe xurt bikin, ewqasî em ê bibin bersiv ji hemû êrişên ku li ser herêmê me tê kirin. Çi li çiyayê Kurdistanê be, çi li herêmê me yê Bakur û Rojhilatê Sûrê be. Di vir de em dikarin bêjin hêza me û rêxistina me wekî hereketa jin wê her here serkeftî derbas be. Ji ber ku em wekhevî, hezkirin, azadî, demokrasî tim û dayîn wê xwesteka me be, tim û dayîn projaya netewa demokratîk yan jî yekîniya gelê Kurd yan jî yekîniya gelê cîhanê wê tim û dayîn ev hedef û armanca me be.